Belê ji bo em bêhtir bizanin rewşa xwendevana û perwerdehiyê li Rojavayê Kurdistanê çawa ye, niha Fewaz Elî mamoste ji Girkê Legê û birêya Skypê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş şivo. Mamosta Fewaz, tu wek mamostekî tu çawa rewşa perwerdehiyê li Rojavayê Kurdistanê dibîne û rewşa xwendevanan di vê rewşê de çawa ye? Spas ji bo we. Bi rastî jî rewşa xwendevana wekû rewşa Sûrî bi giştî gelekî xirab e bi rastî jî. Nexasim di vê sala ku derbas bûyî de hûn dizanin rewşa ewlekariyê di hundirê Sûriya de çawa derbas dibe û di devera Kurdiyê jî bi rastî jî xwendekar gelekî bihakî giran dide, zehmetiyê dibîne. Ew jî wekû miletê Sûrî lê bi rengekî taybet di devera me de ji ber ku dûrbûna malbendên ezmûna bi rastî jî gelekî giran li ser milê şagirtiya ye. Belê perwerdehî em bêjin perwerdehî di hundirê dibistanan de hîn her ew perwerdehî ye yan jî tişt tê de hatine guhertin û heger hatibin guhertin li ser çi bingehê hatine guhertin? Belê rewşa perwerdê di devera me de guhertin çênebûye ji ber ku ew em bêjin ew minhacê berê hê ew e lê guhertin hindik hatine kirin wekû derbaskirina zimanê kurdî ji layê desthilata xwecihî re derbasî bûne. Lê guhertinê mezin çênebûne hê ew madê ku rijêmê li ser me ew minhac hê ew e hê em bi wî minhacî ezmûnê xwe jî dikin di dawiya medresê de. Mamoste, rêje xwendevanan li gor zanyariyên te li Rojavayê Kurdistanê çiqasî kêm bûa? Weke dîtina min rêje gelekî kêm bûye wekû di raporta we de hatî ez bêjim belkî zêdetirî 60 jî kêm bûye. Rewşa milet zehmetiyê re derbas dibe û xwendekar jî û Sedemên sereke ji vê kêmbûnê re mamoste sedemên sereke çi ne? Belê. Sedemên sereke ji vê kêmbûnê re çi ne? Yek jî rewşa aborî, rewşa êmnahiyê ya ewlekariyê, nexasim dema ku niha em di demê ezmûna de ne, ezmûnê şagirtiya qadiya hemû jî hate guhastin weke ev du sal e tê kirin li bajarê Qamişlo û Hesekê. Devera me devereke gelekî berfereh e. Devera me dagirtiye ji daniştûya û ji sukan dagirtiye bi rastî jî û xwendekarê me jî Rêk ji vir heta Qamişlo zêdetirî 80 kîlometrî tê heye. Li vê dirê te'beke astengîne mezin hene di rê de dema ku şagirtiyê me ji malê saet çar kara xwe dike hê sibehê berê xwe dê Qamişlo. Li vê dirê Qamişlo cihekî hesêb dibe devereke dûr e hinekî li gor devera ku em dê şagirtiyê me ji Endî werê ji Dêrikê ji şarewaniyê vê devera me hemû jî Li bajarê Qamişlo astengî di rê de hene. Belê. Yê nexasim li ser em ê bêjin aliyê keça, keç bêhtir hesêb dibe ji şagirtiya jê ezmûnkerê ku berê xwe dina Qamişlo. Qamişlo devereke bêhtir xerîb hesêb dibe ji wana re. Rewşa yanî derûnî zehmetî li ser wana heye. Dibînin her tişt li dora wan. Belê mamoste, ev sebaret bi zehmetiyê ku zehmetiyê ku xwendevan dikişênin. Sebaret bi rewşa mamosteyan, mûçeyên wan hîn û mûçeyên xwe hîn werdigirin û ji kîjan aliyî werdigirin. Rêveberiya bi ser PYD'ê ve ya ku PYD'ê ragihandî alîkariya didê mamosteyan. Ême belê em heta weke niha jî ji aliyê Wezareta Perwerdeyê ya rijêmê ve têne rêveberkirin, deverê me û medreseyê me hemû. Em nûçeyê xwe heta weke niha belê em ji rijêmê distênin, ji Wezareta Perwerde li rijêma Sûrî distênin. Eger alîkarî jî gelek nîne lê belê asteng jî gelek nayêne kirin di dibîstana de. Lê rewşa me weke ku Kurd di hundirê Sûriya de dûrbûna malbendên ezmûna ev e ya ku îro niha em rewşa ku zehmetiya ku em tê de piçûkên me 14-15 salî ne pola nihê ne berê xwe didine va ezmûna di tirimbêla de dera de du saet ji vê ve du saet ji wir ve bi rastî jî gelekî zehmet e niha em di vê rewşê de dijîn. Fewaz Elî mamoste ji Girkê Legê bi rêya Skypê te bi me re bûyî gelek spas.